Dem baş bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan, xweşhal û bextarê di xelekekaniya bernamê gund û jiyan de careka tir geş nev hevdu ve. Evroke em li gundê Divriyê ne lê devera Zêbariya. Bi vîya çendê di evroka xwe de biçin xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştî bikin. Hevra bîneriya gundê Divriyê bikin. Bizanîn çi bîrhatinek, çi xweşiyek, çi cihekê gozarî di nava vî gundî de heye. Yek daket ji birca belek, Horî perî çav belek, Keziyê reş porê xelek, Me hicme kar kir gelek. Yek daket ji birca belek, Horî perî çav belek, Keziyê reş porê xelek, Me hicme kar kir gelek. Gelo bê ka ew kî bû? Nebe yeke botî bû, Yan yeke amedî bû, Yan jî ew serhedî bû, Na wele batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû? Nebe yeke botî bû, Yan yeke amedî bû, Yan jî ew serhedî bû, Na wele batmanî bû. Şox û şeng hat bi naze, bi evîn û dilxwaze, bûye teyreke baze, nizanim çi dixwaze. Şox û şeng hat bi naze. Muxtar, wextê mirov bîn temaşeyê gundê hewe diketin û geran di nava gundê hewe diketin, bînîtin gundê hewe gundekî gelekî xweş e û gundekî mirovanî ye. Em bizanîn ku gundê hewe, gundê Divriyê dikevin da li kî ve bû û nûke li kî ve ye halê hazir. Destpêkê em xêr hatin ser çawa. Gelek spas. Ê xwe ji halê em kat neyêre. Em gelek memnûn în. Gelek spas. Gundê me yê qedîm serî bû. Mele. 30 malek li wêrê bûn. Mizgeft hebû. Medrese hebû. Nuka olema bû ji wî gundekey ba 170 mal. Belê. Nifûsa gundî, reîs ailê gundî 250 reîs aile ne. Belê. Wekî nifûs 1214 nifûs e. Belê. Belê. Xelkê vî gundî xir mirovê têkîn yan jî bêjin biyanî jî di nava he de Em xir hene? xizmê têkîn. Belê. Rûstekî û kovilkî em xir xizmê têkîn. Ev gunde binî mota xizmêd me ne, ev ovdelka xizmêd me ne, ev xonegî xizmêd me ne, ev siyonê he xizmêd ferqenî ye, mîsilyon e, ev dewrûberên me xir zêbarî ne xir mirovêd me ne, ferqenî ye. Em sekine jiyana kevn ya vî gundiya çawa bû û jiyana niha ya çawa ye? Kevn de dema ku hin serî bijin îhtîmale he hin 20 malek bin yan jî sîh malek bin nûke gundê hewe ber min şehbî xizmetguzarî tewe baştir in. Nûke rewşa vî gundî ya çawa ye? Xwedê elhemdulillah cara Alan simaq bûn, rez bûn, lêre sêv bûn. Nûkeş elhemdulillah pêşmerge ne, heres wetenî ne. Hineko bîstanê te hey. Ha jiyana me heywanê hey, eyb nebî çêrê te hey. Wekî dîtir bijîn mizgeft, muxber di nava vî gundî de hene yan jî bijîn mizgefta hewa gundê dîtir têkelî hev in? Nexêr me du mizgeftê te. Mizgefta gel gundê serî ya reîsî şiya lêre xutbalê dike. Ya mezin. Yanî her du mizgeftan xutbatê da nakin? Nexêr, bes ya seşanê em xutbalê dikin. Belê. Ew ji muxbera me lêre muxberekî şol dirê tenê bes ew nêzîktir e nika ma çêkirî em cî xutbeyê neyê muxberê. Belê. Muxtar em behsê bêjin şînwarê di berê bikin di nava gunda de dema ku sêga heye yanî gelim pê daba yanî ev tişte xir hebû nuke ev tişte nemayne. Dema ku bêjin hin gelima dikin yan jî hink Kunciya dike hink va tişta li kî ve diben û hin ça dene bay. Xwedê nû kem em kunciyo dikeyn nexwe binêş nîne. Zonî bo binêş nîne. Ava me em ve bebîstan o em neşên birinca bikeyn îjo gelek erdê di beyalê tey keyna kuncî moş wey xwe dike de tiştek. Û oşî şilbo mişmişey beyne wêrê di beyne oşê davê loyê keşko wo. Jiyana gundê Divriyê Muxtar bijîn li ser çi ye? Yanî jiyana vî gundî niha ev gundê em tê de ku gundekê bêjin yê mezin e. Jiyana vî gundî barabtir ser çi ye? Xwedê vê govê jiyana gundî gelek o simakî têl dostek û kovilk o gundê me. Yo dî ji pêşmerga ne û hera swata nîne û ya heywanê ya Ji bilî hindê bêjin ev ê zîraet heye yanî nuke te gotê simaqî ya heye. Ji bilî simaqê çi tiştî tiştekî dîtir heye di nava vî gundî de? Navê vî gundî axlebe hejîrin. Belê. Belê av. Gundê hewa yanî pijîra bijiniyê berniya sebara bitir gundê Ponoka alemê xira berê xwe da hijîra. Mele. Belê, menteqê xirê. Yanî ser hijîra ye. Herê wala. Mele. Muxtar gele cara dibînî yanî di nava gundekî de hinde cara feqîrekî heye di nava gundan jî bijin mişkîleyeka heye. Dema ku hink wek encûmen wek muxtarê di vî gundî Hin kom bine serên çaşin harîkariya wê malbatê Xwedêya dikin. ka bizanî ku mirovekê feqîr e dibêjîne xizmêt xwe xir o, sahabete ka yo huwa ev mirove hê qusîr hor e, heyek lolê xwe dê hor û koriyê bo ket. Mele. Mele. Zêbarî qamekê bûş e. Elhemdulillah şikur bi Mele. Xwedê. Nava vî gondî de çend babik hebîne, çend îcax rabîne di nava vî gondî de? Xwedê em çor pênc îcaxekî li vî gondî. Mele. Belê. Ew îcax kîşkin muxtar? Xwedê îcax ez Navê to bîra te nayên yanî. Bîra te nayêtin. Yanî muxtarê di berê jî bîra te pê nayêtin. Belê wala muxtarê di berê jî bîra min tên, muxtarê di berê bîra min tên ji bîra min besê dimirî. Belê te gotî di kevin de gundê me mesîhî lê hebûn. Belê nûke jî dêra min. Nûke jî lê hene mesîhî an Nexêr nîne. Herê çawa xwar ji kes dêra nîne. Belê yanî nûke kes Wextê me de nebûn, wextê bapîrên me de hebûn. Belê. Belê a. Belê hin ku muxtarê vî gundî bêjin gila û ganzî te we çi ne yanî we çi mişkîle hene di nava vî gundî de. Xwedê elhemdulillah me çi mişkileyê ne. Şukir bi Xwedê. Yanî gundê ewe gundekê murtah e. Hink pêk ve yanî jiyana xwe dibene serî û pêk ve çine zebara harî ku tu diken û. Elhemdulillah. Wê vayê şola kevî dibêjê dê nihor koriya te ken û keyf xweşî û mirovatî û xizmatî û. Belê. Belê muxtar em gelek spasiya te dikin. Ez gelek memnûn im, gelek bi xêr hatiye an gotiye. Bi xêr hatin ser çav. Gelek spas. Şox û şenga ku min dî, çav xezala bi kedî, kofî xwara serhedî, ku da çû kes wê nedî. Şox û şenga ku min dî, çav xezala bi kedî, kofî xwara serhedî, ku da çû kes wê nedî. Gelo bê ka ew kî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, nebe yeke botî bû, yan yeke amedî bû, yan jî ew serhedî bû, na wele batmanî. Mamoste eger em sekenê bijin aqarê gundê hewe an bijin erdê hewe erdekê berfireh e. Em behsî derametê hewe bikin wek rez wek bijin bîstanêt hewe rezêt hewe li kî ve ne milkê hewe li kî ve ye. Xwedê ew e heyekî zewê xwe bes çi xêr tê de nema Xwedê Mele. Yanî çi yekî me îro de me nûke te 500 hezar dînar e. Mele. Yanî çi xêr tê de nema xwe ewlî boş bû. Bes nûke çi xêr tê de nema. Mele. Bara pitirin bijin mamoste berhemê hewe dar û barê hewe çi fêqiyek e çi darek lê tête çandin. Xwedê hemû di An bijin çi şitlek muqawemet dike li vêre. Hijîr û sêv muqawemet diket. Mele. Erê wala mij mica muqawemet diket belê bi xêr tê de nema. Mele. Xwedê ev sala hata sed binê tijriya min hebûn. Xwedê min milyonek mere pê negirt. Mele. Erê. Bara pitir mamoste man bijin rezêt hewe an bijin bîstanêt hewe diyara ne ku bijin avî ne. Belê xirt û eve xirt û wî ne. Erê wala bes çi xêr te de ne. Mele. Xêr te de. Serokaniya vî gundî ji kî ve? Engilkî ve? Serokaniya vî gundî ew erdekê mêdî bin pelê hatiye re diyarî ya bin taqî. Mele. Wekî tir bêjin kegên van dar û barat kezêxin çi wextiyê baş e bête kezaxtin? Xwedê em wextê çile xilas bû em kezêxin. Mele. Erê wala. Çile xilas bû. Berî çile seke mêvê çêkeyê dirist e sêvê bes ku çile xilas bî çêtir e. Mele. Bele. Em behsî bêjin Ji bilî zera bijîn derametê an bijîn rezê an bîstan an tiştê wiha. Em behsa xwedankirina mêşê bikin di nava vî gundî de mêş hebû. Belê rewla gela ku tey min bi xwe hebûn çi nemane xirab bû. Hindekî dike ji min re layê tey. Bes pod êka may duê di may. Te bi xwe hebûn nava gundî de. Rewla min 18. Belê mêşê te niha li kî ve ne? Xwedê mêşê min vî kulayê de bûn bes xwe êk nemaye. Belê bo çî neman? Êş ketê. Êş keftê xir mirin. Çi neman qet. Belê. Wekî tê bêjin li van zinara mêş hebîne hin weko dema ku hûn cehêl hin çi quwa qesta va çiyakî ew e înayne. Yet kewro hebûn yet doroş ket met hebûn bes bo melê me bi zehmet in heta yet kewro nayne birîn. Îlla tu yekê nisîbê te wê tu biçî ku dorekê de xwe bibirîne xwe. Nexwe tu yê xwe bikirî. Wekî tir bêjin mamosteman bara tir bêjin dema ku bîte wextê kûlanê xelkê gundî xir xwe dikene ê ku pêk ve çin zebara û kûlanê dikin. Hindek bi xwe çinê hindek heke ku mesela ev nebî dê bi xwe pola girît hindek dê bi xwe. Malî me de çi ne horiyê ki co pê çi bîna miroviye. Bû me behsî kevim ke dema ku bêjin dema hin cehil sedarê bo bo pîrê tewe dema ku hin cehil hin pêk ve çûn we kulan kiran bijin we resêt xwe çêt kirin yanî we ber bijaret kirin. Belê erê wallah wextê heca ku em cehil ku yanî berî ku mêje. Tu nûke jî kê cehilî? Bes wadê tu hêjta cehil. Nîme ez nûke xwedê min çûkê xwe emelî kirî wî goyê. Min çûkê xwe emelî kirî ez yê siqet bûy. Eweş nûke eweş jî geş kivê tê çû meş emelî. Ê ja wextê berî çê çûkê te le piştayê peytê ser xwe. Erê wallah. Hingî boş bare wallah min hez kir. Berê te çi dikir nava razora te çi dikir? Xwedê do çima dosta ko doro birîn me hemû şûl dikirin. Erê wallah çine kiskonkê do çine beriyê do çine Kengirokê me xir şûl dikirin. Bes nûke ez neşim çime çiyoy. Heke min şûl no bîstin kir nexwe hiç. Bele. Ji bilî raz û baxa jiyana vî gundî bora pitir ser çi ye? Xwedî bora pitir yanî vî gundey. Mêj heca me birinc dikir, me birinc betal kir, me kirine sêw û xo xo hijîr û eweş nûke çi xêr tê didin. Bele. Axlebet bijî nav zêbar ya simaq ya Belê simaqîş wellahî simaqîş me ya heyî bes xwe simaqa li peş wî çiyayî. Belê. Ew jî çi xêr tê Ya spî ye ya sor e. Ya sor e ya spî ye tê kele. Belê. Erê. Wekî tir bêjin kevin da dema ku bêjin we ev berhemetîna berî we kî vedibir we çi lê dikir? Ev berheme tirî bira korwin û bo bo pîrên me. Belê. Dibana mesel dibana deştê. Ji hev ji zemanê trompêla nebû. Belê. Xir Hêstir bû. Hêstir a bo, dewar a bo. Xwedê do çine, do çine mesela qemçû bina doretiyê gûme zerê xwedê çar ximsê genmî îna bina wî xir toz. Mele. Erê wala. Û jiyan jiyana me hece êkcar êkcar ev zehmet. Mele. Erê wala. Karwaniyê tu heta kî ve çûn dema ku bijîn we gelin birban we tirî birban çi pêş ve tîna? Xwedê dûşav bir, tirî bir, simaq bir, her du dine genim. Mele. Çunkî jiyana me manî me me çi genim nebû hedo daha genimî ne. Mam Osman te xwe karwanî kirî ne? Belê bi Xwedê min gela karwanî nekirî. Hebû bê min ez ê kiçike bûm. Her bavê te bû. Bavê min bavê te bû xwe ma çûma Gumezerê, çûma Zengeno, çûma Zûrî. Min hinde geriyom qoyma min çor ximsenan ewîş min înan xirtos bû. Mele. Erê. Mele. Ew dema bavê te hate ve bi karwanî çi digel xwe tîna bara pitir? Xwedê bes genim tîna çi dike ne Bes genim tîna. Bes genim. Wextê karwanî ji cihekî tir hat ba gundê hewe çi tîna? Ku yanî çi tu hat ba gundê? Yanî bêjin aqarekî tir hat ba rexê hewe xêr gund hat ba dev hewe. Xwedê me du he he çûne deştê karwanî. Belê yanî her karwanî te çûne deştê bêjî ta ne rexê hewe. Erê. Erê. Karwanî me deştê. Belê. Mam em behsê aqarê hev bikin kî ve dest pê diket û kî ve bi dimayî têtin? Xwedê aqarê me Hindî diyar e lêre helse gîrey oqorê me ye hû hatû hatû tu wî zûre dibîn hatû bereşû oqorê me. Ewî laş a boske xir oqorê me ye hindî tê gundî re diyar e. Mele. Wek êdî tir bijin dar û barê hewe nava vî gundî de bijin ku eve niha baran jî hatin û bijin heya me kayî tu çi dî bi te wextê kolanê kîj demiyê baş e ku mirov dar û barê xwe binê wana bi kolî tin da ku an şidlêt wana jê bigirî tin bo salin bihên. Buharê ku tu binê te bi kolî xira çitir. Belê buharê. Belê. Ku tu biçînî ji buharê ji tu koyê nefeqî anî çile xilas bî tu biçînî hemû evê çitir. Belê. Hemû devîn çitir. Belê. Bora pitir nava gundê hewa da bijin kê pitirî xelkî yanî Hec dar û barê dikete, hec raz û baxa dikete. Xwedê em hemû hesir raz û baxa dikin. Belê Yani tu xwe jî hecê dike tu çi hat nav da? Erê wala çi me nav da. Erê xwedê çi me nav da. Bes bo melî me me xib me sêv hene mo ne qet. Qemî yekî 50 60 biney mo bin nexwe ewlî me xir sêv bû. Çi dike nebû qet. Erê. Xweşiya berê û ya nûke. Ko xweşiya. Xweşiya nûke. Nûke tu bêjiya cihêlekî bî bagir danî sewî banî bîn tu bed nayî tu bed. Na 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 tu bed. Belê bes ana heta ew hecê kirine heye tu şê bî Erê wala setî nû bem. Belê yani hema her xema te bêder her xema ba ye. Erê Xwedê erê Xwedê her xema min. Belê mamoste em gelek spasiya te dikin. Gelek spas bo te. Gelek spas. Lolo pismamo çima leylakî serê xwe carek bilind ranakî serê xwe carek bilind ranakî eskerê dijmin li çiyayê jorin weka xweşmêra ji bela nakî weka xweşmêra. Kerbela nakî Şalê xerzanî rabe li xwe ke Pişta xwe girêde rext û fişeke Pişta xwe girêde rext û fişeke Dotmama te me pismamê min î Ji te re kil daye çavê beleke Ji te re kil daye çavê beleke Lolo pismamo çima deynakî Serê xwe carek bilind ranakî Serê xwe carek bilind ranakî Eskerê dijmin li çiyayê corin Weka xweşmêra şev bela nakî Weka xweşmêra şev bela nakî. Şevarokê tewa çawa bûn? Yani Şevarok dema ku kiçka û kurka pêk ve distar têla te êgavê çi digotî? Xwedê ez xwe qewî neçûme nav we de. Ê be û çi ta te gotin tu wan şeva de dema ku hûn pêk ve kom bûne Wallah serê? distar têra miqam me dar digot tenê yekê hebû digotê edê fetahî de tê jar û wey jar û jar û xamîr û kiraskê tenê kurteng mexmîr û Revendî bar kir Kîstana dûr eve digotin. Belê. Erê wala. Û dawatê tewa çawa bûn? Wala dawat ecêb bûn. Vêca her miqamekî miqamek got hindek ca miqama guvendê digot. Hindek ca da bênê hay talane kurkî dawa xalane tu bijî kurkî dawa xala em ez kîjî tu we lewo. Belê. Ne. Xala kîj hene çi. Belê. Erê wala da bênê talan hat û talan helkevî vira bîra min te lîk tînan gelek şikil. Êkadîş digotê Miqamê dawetê dawînê hay toqê hay toqê toqê belekê yeman bieqêriya wexro zeman hay dilê jar bexro heman yanî wî gelek şikila Belê yanî ev strana xirt hatine gotin wî ser demê. Erê ala. Belê. Wa zavat bi nekî ve wekî ve serê wî şîşti. Dara dere pêşbana çorê. Belê. Du besî avê pêda dikirin te were Allah. Vekî evê bîrom tê de mirovê me heca ku çûle mîsel pêçko koronî mirovekî me sebet kiribe nemayîne xir. Gotî em çûne hemamê gotî dibînî bira me hûn te çi bîte me hemam e gotî me hemam nedîtî em nizanî hemam çi ye. Gotî bû me foteyî nan. Gotî me me nezanî ereb in. Gotî şirîkî min hoyte serê xwe xwe rîs kir. Kurdî ereb û şet gotî kake me hol kir gotî çût hemamê ve yê rîs. Olam xirib bêt kenî. Gotî min gotî erê herî pa ez çikem xwe xwedê gotî ez muteheyir bûm derket pişî min dayim wê fonî leş. Gotî wala min ber xwedê yekî li dira xwe rîs kir xwe te efretê xwe gotî min qolan diyare xwe tawînê. Wala gotî poşî min jî bi xwe te xwe gotî ya çima jûr gotî wala kes min nekerî pa min wekî xelkî avê tê. Gotî çima nê şirîkê xwe şirîkê min mêje ça gotî serma xwe vete jû ku şirîkê min avê serê xwe da dê helperî serma da. Gotî min gotî ve diyare qelbê we yê cemidî ser ma da. Xweşiya berê ça bû dema ku hûn pêk ve çûn we zava dibir we armancanê dikir heta zavayê we serê şîş ba we karê wî kiriba. Xwedê wê ji aha hû bida zavayê serê wê şûn û ji ku xelkê ku li dibîkê ji tan neve ku nizîk û gundî dibûn dabenê em hatîn û hatîn eve kara me bikin yanî kara xwe xwarinê yanî dê xwarinê dirist bikin. Yanî da berheviya bikin û xwarinê dirist bikin û belê. Ew dema çûne bîkê çi digotî? Wate çûne bîkê, çûne mala bîkê, bîk şwêrê derê xizba wî demî de çi digotî? Çi stran digotin? Pop Xwedê hizira min nayê te. Xwedayê gavê nedigot me bêro, me bêro. Wala îşa digot dabênê me bir me heyra xwe li wan kir yanî vîca ka çi qebîle ye û çi gund e dabênê me heyra xwe li wan kir. Hay me bir, hay me bir eva digot. Mele. Mam Reşîd behsê dawetê tewe bikin gundê Divriyê li devera Zêbariya. Tu ji qedîma xwe di nava vî gundî de mane? Xwedê em dostek bûyîn em 75 tot Îranê xwe Mîsir bûyîn. Belê. Dawetê di vî gundî dikevin de çawa bûn? Xwedê dawet me vî gundê qewî nekirine. Beja dostek xwe dikirin. Dostek xwe ji wextê dawet kirin ez ê kiçike bûm. Belê. Min xwe dawet qewî nekirine. Me dawetê hene zanim belê pomirê me heca zûr dawet kir. Belê. Xwedê mirê me heca wekî gundê me kes nebû dawet kir. Xwedê gote em çûne bi kurê Mehmîd axa jin bûyîn û gote em çûne ser dawetê dostekî. Gotê me dest dawetê kir gotê dawet betal bû xelkî neçû nizanî bikin. Wilo xordê şifoşî do xordê donê nû do xelî xordê xwe tu ca hesab û mala zewayî bû do heywan wa kuştin û oxleb heywan hat kuştin ê zemanî. Alem o kêm û alem hoa zor nebû. Xelkî mewlîd kirin heco nike mewlîda nakin alem hinda zor wî. Heco xwe tazî zor nebûn alemî jî ya kêm bû. Nike hemû rojê tazî tey. Jo benê wekî cora qewî bes ev baş e ev ev her sê şola bi dilê min in. Êkî dewatê te rejberekê terek bûy. Bele. Pa êkîş tevinga dî bîkoş wana xelet bû gelek mirov tan nekuştin bê destî. Êkîş lê me cixare li mizgetê jî dikêşo ev jî nema ev jî ev jî baş in. Ev her sê. Yanî ça Mam Reşîd dema ku we bîk vediguhast mirov hatine kuştin? Acele tu dî tevinga ser min roho jî ez ê ho jî. Yanî edet bû dema ku bîkîne û bi telqa avit bûne. Wallahi me êre helekî bîkek bire dosteko lêre xwe piçekê re pê êkî dî şokin malo ya loy dî. Ve tu acele bû yanî Amerî Amerî. Erd seyarê de ho çend Kurd seyarê kirin yanî bîra wî nehate ku tevinga wî ya seyarê de yanî erê wala. Yani ho ev xeletiye dê. Bele. Jo hende ku jo tu debo jo jo tu go dengin bu va tu iki bekat yani xeletoyi. Bir de si jo ho bu. Bele Mam Reşîd em behsê yariyên kurdewarî bike di nava vî gundî de we çi yarî dikirin dema ku hûn cehil? Wala yarî me dikirin bi ranê hebû. Bele. Me dikirin berekêlanê hebû. Bele. Me dikirin topanê hebû, topanê topanê me do topeko perrik xwe çikin bendko. Jo do evekê şikin wekî devra mirûlî. Jo hindek do Danda kurka jî çikin. Jo hindek ko çend mirovin qemî deh mirovin pênc wê rexî rexekî pênc jî wê rexî. Ew dî dê ter ken jo ko kî dikewne derê kî dikewne kurkê do. Jo dê lê sebirin topê lê dan. Heke wî topa xwe lê do ev ev nekevt. Heke wê ew ku topa xwe lê kî do Evî dê revî tu bi xwe hovî te evî neket ev saqid û ev dê kurkî evî çî te derê li xwe xwe evî cimetê ji wan bû. Bele. Em behsî cejnê gundî bikin eydê tewa çawa bûn di nava vî gundî de? Wilo cejnê me dawetê me yanî eyd hew bû nikeş hewekî hîn dibîne eyda Her hiştî yek bûn. No. Dibîne eyda te pîroz bît evî jî bîtê xwedê ji te razî bî çeva eşt te pîroz bît. Têşta spêdê hin kî veçin nava vî gundî de? Wilo spêdê hingî em bûyîn em dikê çewin me hêlkonê dikir. Bele. Do hêlko kelîn hem malekî bi xwe çend hêlko ji do malekî wekin kahekî çend hêlîkin çor pênc hêlêk ji do xir kelandî bûn sorozar dikirin wekî nûke êzidî hê bînî derê jo êzidî welê dikin. Do hêlko qemî heke hêlko min hêlko teşkon bo do tu tu dem Ez da bem yani. Ne hêlko Yani ew jî dabû te bi te. Hêlko skê dê ev de te êdî dê. Yekê mirovekî me qundkek hebû qundkê te wê Xwe hindî hêlkê bû. Xwedê sor û zer kiribû wî sed hêlêk birin pitir, du sed hêlkî ji me re wî birin. Xwe yekî nezanî xwe dike. Dawê te bira hemû erdê têlka xwe li hêlka min de. Heta helekê yekî wekî min wekî te li destî îna derî ku qundike qundike sivik e. Wî piştî hingî kes nedêra hêlka lê gel wî mirî biket. Yani ya şu eve hêlka ya dirist e. Dibêje hêlke qundikî avê ji bû. Qundikî avê hişik bibû. Siboqî ji kiribû. Yani wekî hêlka. Wekî hêkê lê hat. O da bije hêkeka Kurdî ye. Xwedê piştî hingî xêr saloş xelkî nedêr hêlka gel wî mirî biket. Ew mirov ma ye Mam Reşîd an nema nû ke. Xwedê nema. Ne ji miriye. Bele Mam Reşîd em ji dîwana te têr nabîn. Em memnûnê te wene ku ev rûke em nava gundê hewe de. Sebay te jî gelek xweş in. Û înşallah Xwedê ji yekê dirêj bide te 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 her bêlît bû vî gundî. Bes werin çîne nîg me firoyî. Gele spas bo te. Belê wan mêj nexoriye. Hêja eger em hatîne dev te di muxtar aciz bî. Te em nûke biçîne dev te em biçîne dev muxtarî. Ma tu bû ji gel me ne ez û tu pêk ve biçîne dev muxtarî. Ne wala dîra muxtarî ez ez şûl im îş. Te şûl heye. Te nûke em telefon. Ez yê me hin betal ez şeytanî kuşim hin şeytanî nakuşim. Ê te telefona muxtar te telefona mal bo te telefon kir ku te te firavî nîne. Ê hema were di pêk ve çîna mala muxtarî. Ne wala çima çima mal. Heko dê heyma mal muxtarî he çima okê dûr e wê. A to muxtarek nîne Mam Raşîd. Ne wala bikîn. Xizmetê kîn. Ah xizmetê kir. Ê pa dema re da biçîne mala muxtarî. Xwedê xêra binivîsî gelek memnûn. Dîwaneka xweş girê de. Selam ji muxtarî dike. Muxtar xweş Roja lê danê bêrbel meydanê lê dan tim hebe reva tinebe lê dan tim hebe reva tinebe Lolo pismamo zanim xweş mêrî. Pismamê Rostem yan Egîd Şêrî Pismamê Rostem yan Egîd Şêrî Roja lê Xuda satı. Eva tu dê çi key, eva çi efte? Got diçim têta bixoçînim têta. Belê. No bîstonî di têdaş min avê zin di girêdan pêva girêdan muhim eva. Wa eva çi darin se milê te? Kêta na Wa kêta. kêta nînin serî nafrazî? Mana mana kiriye. Boçî mana Wa kirîne? berîş me mana kirin. Belê. Ara. Wa eva çi et parzînkê te da? Ozkiya têle ya têle. Dê kavdane piçekê sîra xwe Hawlu bike, wala. xwe bike. Ha. Xwedê wekî wana kes piruş min bir. Belê. Belê. Ka ew ew tu bi def min, ew tu bi def min. Ê, eva kê te ne? Wa ew çi etî parzînkî da? Têle têle û kelbatan. Têle. Bo çi ye tu vê bo çi dibe Di pêve girêdan pêve girêdan sîrmeyê ve pêve girêdan ba biçik dana çina no no rona çin. Têle gorra şin. Yani tu dê vana bay bes ber biçîko dana çina nafrazî. Are ola. Belê. Wekî dîtir bêjin karê hewayê rojane çi ye nav van reza de? Walo tu ne de ev kela pêve din hejîr no. Eva naxo sê mayet birî nemoyna sê. Belê. Ava. Evet yani tu nuke çi nafrazî haliye? Gaç man oldum ya nizîk e. Belê. Wekî dîtir te çi tiştê dî nema te te parzîk bila xwe vekire ve? Ama bes te têle îna te çi tiştekî dîtir ne îna Na na baba kelbetanî şi tê da. Ya kelbetan jî tê de ye. Ku pêve girêdan. Belê. Mam yani hind vî werzî da bêjin van kê ta çêdikin van tana çêdikin yan jî bêjin her wextekê hebitin. Walo çi go habe di çi ke. Belê. Ha ha bina ve di çi ke. Ma pas nava vî gundî de heye ku. Anda ko ha anda ko ha. Du Du mola. tatîna nav Ah, Bi du mola salê sê tarazê mola. tejber Ay hende. te te va. Belê. Mam Elî em spasiya te dikin. Berdewam be serkarê xwe ama her em jî bêne werî te an. Na na avcenî ne. An em nizanin wekî te. A tenê de çêke. Bo jî tu tenê Wala dê tenê de çim na xwe kurê me de ku min vera warî me de tenê çim. Hema em jî dê neharî te. Wala gelay namno so yengo xoştira korengo xoştira. Ha. Wala Bo jî karê me xweş e nema ez tu wekî. Baba agê bu masud kan çavo. Ê. Hema karê min û te eştî. Ke ez tu Na wala vak yek nîna kore. Kore min yengo vak. Wala dare xwe pekire da. Kore min yengo vak yek nîna. Tojik li ser avaye, av li binya malaye, pîr nexweşe belaye, tozik dermanê dilaye, pîr nexweşe belaye, tozik dermanê dilaye. Baranê reşe reşe, pîr nexweşe zadêşe, tûzik dev da bigvêşe, tûzik dermanê dil êşe, tûzik dev da bigvêşe, tûzik dermanê dil êşe, tûzik li ser avaye, av li binya malaye, pîr nexweşe belaye, tûzik dermanê dilaye, pîr nexweşe belaye, tûzik dermanê dilaye. Mam hekîmek em sekenê kesanê dan emir barabtir bijin gopalê bikartînin. Gopal bo çi tê te bikarînan? Xwedê gopal hem budan emrayê baş e çunku quwet û qedem namînin ku şên sepiya bên û biçin. An digen ewraziyekî meselen gopal horî ket belkî pêçkekî dimîne gela cayekî ku dibêjin pêçkê sê diviro ew horî diket gopal. Ew ji bo wê hindê bikartînin pîremêr ev ê dan emir ku quwet û qedem nemîne. Hindekî jî tey meselen yê li ber pazî li ber merî gopalê destî do bê gopal nizanim çi ne berê. An meseleyê çi te ba gore şovekî govaniyê bê gopal nizanim çi ne berê. Hindekî jî tu hey bû keyfa xwe yanî keşxeyê dest denê. Gopalê keşxeyê can e. Here berê xwe dendek axawet andek mezin û can mirovê mezinê don emir. Gopalekê keşxeyê destî do zorê can e. Ewa îhtîmal e ne li bendê bî ku mena neşim biçin keyfa we pê tên. Gopalê bi sebir e. Nûke min bi xwe ez bi xwe min bi xwe nexweşî heye. Ez be nexweşiyê dest denim pê xwe min ê kelaşî mesela emeliyata lê kirî sîngê xwe min ê çêkirî ez mecbûr im dest denim. Mam Hekî barapitir bêjin şivan gopalê bi kar tînin wextê bêjin pazî tîn te mexelê yan jî bo bêriya. Belê evî şahê. Serê pazî pê dikirî te. Belê wextê ku meselen çine bêrê heywan îno em dibêjinê mexel. Belê. Wextê tîne mexelê bi bêrî çine no dorûşin hindayê biznê te an hindayê merê te. Ne hecim tîne, no êne girtin. Axlebe dijin pazêran gelekê ne hecim tîne. A dê gopalî ho ho wênê dê ve kêşine berê xwe pêçkî dê girin. An dikene şoxî dê girin. Hata ku bîrî dûşîtin. Belê. Cu av gopola yê hindê ye. Belê. Belê. Yê vê hindê ye ku wo şilo pê bikin û yê vê hindê ye meselen pîre mêr bî xwe destê xwe bigirî çita mizgeftê ne şo xwe bike dibê te zivrî te ve bê te ve do nekevît. Befir bît, boran bît. Hinde erdê te yê ewroziyê xweşiya do bişên bi xwe ewrozî biçin. Horî mirovî tiye. Mam em behsê vî gopalî bikin evê niha destê te de ev e çi darek e? Ev e kinêr e. Kinêr e. Kinêr e. Belê. Ev e kinêr e qolbê hey qolbê hey asin birxî bo didan çêdiye. Dê ova kelê helnin. Wextê ova kelê helno dê nerm bîn. Wextê nerm bû dê dê zivrînin birxiyeke dê bo dan kemyowî dê xir bî. Cava boş nehatiye çêkirin. Belê. Em wekî ku ez şinde ez xwe şinde ku çêdikem, bes wekî ez çêdikem ez dorekî dugut çînim ev ne lêre diçînim û roz di peşxûlê rokem tarînê cekekî sopayê tarînê dê weçe mîn me ve. Belê ev con nohên. Ev con nohên wekî qolbê diristî. Belê hindek jî bêjin şevê bêjin darê tînin çi dara hilîkê bît her dareka dîtir hebitin. Tînin dikene di avê de dinimînin û bo roja paştir kar pê dikin. Tiyo tiyo tiviyo dinivînin dê tiyo nerm bît. Tê nerê mî bes hemû dor kê noên. Dorê kinêrê li hemû çêtir e, yê biyûkê, yê benoviyê. Ez aniha we bijime temam hekîm. Kîj dar gelekê baş e bo gopalê ku gele bimînîtin? Xwedê kinêr. Kinêr bimînîtin. Kinêr qoyîm e. Û derman eş. Meselen gelek co me îno zikê bizinê êşon, zikê çêrê êşoyê me eyb nebî dorê gopalê kinêrê wê ronoyê çêbû. Ev eş min û rîtî. Min xwe gora eve kûlê me bû me gora şew. Ev dorê kinêrê yê baş e û çem yê tu yê taze yeş. Yê gelekê cûn e. Mam Hekîm nûke bêjin gelek new'ê gopala yê derketî. Belê. Wekî te gotî ku axawat yanî niha bêjin gopalekî dê helketin an bocaniyê ye. Em dibêjin ewa do va gopala heyzeran. Belê. Wekî dorê behriye. Hin çi dibêjine wan dar wan gopala te got? Heyzeran. Boçî dibêjine heyzeran? Wallahi nizanim yê dewletî xwe. Belê yanî yê xaricî ne têne. Yê loyê me nîne. Belê. Bes wekî ku qoleb çêdike ew qolbê ku ez dibêjim bor bike dorê çito bît eyn dê wekî holê ket. Dermoneke hêj dê tê de ne birisqît. Îco yê gopolê te yê tu yê keşxeçî yê murêd keşxeçî yê ku keyf xwe tê dest denê. Ebû Sebrî. Bû min keyf pê dê dest denê. Belê. Mam Hekîm çend dem pê çit heta mirov gopalekî dirist biketin? Çend pê çit û? Belê. An kîj dem yê baş e ku mirov gopalî çê biketin? Wallahi min hindî min gulê bûye serê bihara wextê av dorî diperê. Belê. Av. Wextê dorûbar avê vedixotin. Wextê dorûbar vedixot hingî mirov çî bibirîtin diçemînît. Belê. Bes mesela kinêrê Xwedê min çi co kinêr neçemaniye. Ez nizam Xwedê payîzê wê çê dikin zistanê wê çê dikin. Nexwe biyûkê û benovî min ê çê kirî. Wextê ku hatê peqît av tê perî hingî mirov diçît birî tu co ova kelê helnît pişxûlê roket hedriste. Belê pa can nayên. Mam Hekîm em gelek spasiya te dikin. Gelek memnûn em îş xêra nan got ken û xêra tin ser serê min û ser çavên min. Gelek spas. Em î spasiyan got ken û zehmet kêş hatîne dev me. Keçik çûne tûzikê, xorta çûne bendikê. Dest avêtin tûzikê avê avê te navikê Dest avêtin tûzikê avê avê te navikê Tûzik li ser ava ye av li binya mala ye Pîr nexweş e bela ye tûzik dermanê dila ye Belê bîneran awa we ji bînerî bû kirî dîmenên gundê Divriyê ne lê devera Zêbariya. Bi vîya çendê di evrika xwe de em şayên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşivî kiribîtin û Dîmenên gundî êkeke pêşkêşî bîneriya hewe kirbîtin. Ji van bimînin lê gundekê dîtir û aqarekê dîtir tawî demî xwe de harîkar û piştevan bît.